Wek çûna sîk û bazara bê şûl ev çîte sîk û bazara. Wek berê xwedana film û muselsela eve tiştê bêşûl e û tiştê xirab e belku xirabiya wê gelek gelek dê bi ser te daşkêtin. Nebe ji wan. Nebe ji wan jinka evêd ku guhê xwe dene strana û miqama. Nebe ji wan ewêd xeybetê diken, nebe nebe ji wan ewêd nemametê diken û behsî xelkî ev xirabî diken, eva henê ya kurt e û evê henê dirêj e û evê henê wû ye û nebe ji wan. Pêxemberê me dibêjîtin aleyhîsselatu wesselam, Men kane yu'minu billahi vel yevmil axir felyekul xeyran ew liyasmut. Her kesekî îman hebîtin ev Rabbul Alemîn û bi roja axiretê ke dê hesab li ser hemû axiftinê tu hête kirin. Hemû gotina dê axiv dê hesab li ser hête kirin, bila karê xêrê bêjîtin an tiştê xêrê bêjît yan jî xwe bêdeng ket. Bêdengî faydeyê te yê tê de. Heke tu ya ew bi ya alemê rakêşî bû dînê Xwedê, alemê hişyar keve ji xerabiyê, gelek baş e. Nesîhetkar bî, gelek baş e. Emma tu xeybetker bî, Tu nemametê bikey, tu behsê xelkê bi xerabî bikey, eva henê ne karekê baş e, li ser te hesab e.